ez xweş dizanim vê sirê. Ez çûme nêv bexçê gulan zanim ku min berdaye rê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim vê sirê. Ev reng û deng û av û dar, vêkra li min xweş kir bihar. Anîne ber çavên me yar, ketme xeyala dêmdurê. Ketme xeyala hûr û kûr awir me avêtin li dûr. Naka li min bû şewq û nûr, dilber ji bircê daye rê. Derket ji nêv bircê meşî, ava çeman qet naxweşî. Sorgul ji ber şerman weşî, ez dame ber yek awirê. Destê me girtî xusrewê, şêrîn qendê reşe bir wê. Heyvê xwe da ber wê rûwê, xweş da ketin binya pirê. Destan îşaret dane hev, heta li vîn ezman û dev. Rojê xwe berda hatî şev, loksa me rûyê dîlberê. Şerma rûwê min zû revî, mêraniya dil tev civî. Wek wê şevê dest nakevî, destûr veda lêv şekirê. Geh raketin, geh radibûn, hişyar dibûn, winda dibû. Geh em hebûn û geh nebûn, xwedênekî ku rohilê. Rabûne pê em dest bi dest, sûnd û girêbendin mebest. Hênû ji hev xatir me xwest, lêman li ser soza berê. Pişta xweda min û meşî, cobar li çavên min meşî. Pêldan ceger xwîn jê kişî, dijwar e derba xincerê.